Berî ku em derbasî nava nûçeya xwe bibin bînerên hêja behsa mijarekî bikin. Îro roj li Sûrî kî heye? Çi netewe, çi pêkhate, çi ziman îro li giştî Sûriyê heye? Binerin, di nava DAIŞ'iyan tenê de bêtirî 54 nasnameyên cîhanê ne. Her wekî di nava hikûmeta veguhêz a îro de Ozbekî hene, Şîşanî hene, Aygorî ku bi eslê xwe Çîn in heye, dîsa Turkistanî heye, Tirk hene û dewlet jî wekî Amerîka, Brîtanya, Fransa, Îsraîl û hemî welatên koalîsyona navneteweyî nûnerên wan li vê derê hene. Eger em behsa ê hikûmetê bikin, îro vana hemû di nava hikûmetê de ne, hin ji wan cuda ne û çek di destê wan de heye. Û di dawiyê de dibêjin ku hikûmetek li Sûrî hatiye avakirin. Em çima behsa vê dikin? Îro li Idlibê aloziyekê rû da. Bi taybet li kampeke ku cîhadîstên Frensî û malbatên wan lê dimînin şerekî giran derketiye. Hêzên hikûmeta veguhêz xwestin ew ê kampê kontrol bikin yan jî serekê Ketîbeya El Ghuraba ku ew jî grûpeke Frensî ne dixwestin wî bi dest bigirin lê belê wî qebûl nekir xwe radest bike û şerek di navbera wan de derket. Mesele li vir sînordar nema. Ozbek derketin û gotin gerek em li pişta Frensiyan rabin û rê nedin ku wan radestî hikûmeta Frensayê bikin. Ji ber vê texmîn hene ku ev bûyera han li Idlibê sînordar nemîne. Lê belê li tevahiya Sûriyê belav bibe çimkî ev cîhadîstên biyanî di nava artêşa hikûmeta veguhêz de jî cihê xwe digirin. Idlib dibe navenda aloziyeke nû a li Sûriyê. Di navbera cîhadîstên Fransî û hikûmeta veguhêz de şer rû dide. Navenda wê jî kampa Fransiyan a li bajarê Harmê ya rojavayê Idlibê ye. Li gorî agahiyan di wê kampê de Ketîbeya El Ghuraba a cîhadîstên Fransî û malbatê wan dimîne. Şevê din hêzên ewlehiya giştî ya hikûmeta veguhêz kamp dorpêç kir. Li vê derê çekdarên Fransî xwe radest nekirin û rê nedan ku hêzên ewlehiyê derbasî devera wan bibin. Ji ber vê di navbera wan û hêzên ewlehiyê de şerekî giran derket. الله المستعان لبت بالبيوت لبت النار حسبنا الله ونعم الوكيل الله أكبر بال 57 حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حول عم ضربونا ب 23 23 شو هذا يا شباب شو هذا شو هذا عم ضربوا مسلمين مهاجرين عم يضربونا ب 23 حسبنا الله ونعم الوكيل. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê ragihand ku di şer de gelek kes ji her du aliyan hatin kuştin û birîndar bûn. قصفونا قصفونا دمروا الب... دمروا الجدار ارهبوا الاطفال والازواج الله اكبر يا شباب الفزعه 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 يا شباب. Cîhadîstên biyanî jî bang li hev dikin ku li kêleka Fransiyan bisekinin. Li ser vê bangê komek çekdarên Ozbek bi dîmen amadebûna xwe ji bo piştgirî û alîkariya Fransiyan ragihand. Niha em çekdarên Ozbek li Idlibê kom bûne da ku em piştgiriya birayên xwe yên Frensî bikin. Birayên me yên biyanî hêviya birayên me yên Frensî neşkînin û piştgiriya wan bikin. Em şer bi hikûmeta xwe re naxwazin lê em dixwazin parastina birayên me yên Frensî bikin. Hikûmeta veguhêz dixwaze birayên me yên Frensî radestî hikûmeta Ferensa bike. Li gorî hêzên ewlekariya hundirîn a hikûmeta veguhêz ew e ku serekê Ketîbeya El Ghuraba Umer Umsîn ku bi eslê xwe ji Senegalê ye bi dest bigirin. Li tenişta vê yekê Çavdêriya Sûriyê ragihand ku Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed El Şer'a soz daye Fransayê ku hebûna cîhadîstên Fransî li Sûriyê bi dawî bike û wan radestî wan bike. Lewra vê gavê dosya cîhadîstên biyanî derdikeve pêş. Tevî ku berî niha Ehmed El Şer'î gotibû ku wê nasnameya Sûriyeyî bide wan, lewra bi salan e li kêleka wan şer dikin. Reutersê jî raporek belav kir û eşkere kir ku bi qasî 5000 cîhadîstên biyanî li Sûriyê hene û piraniya wan Uygur in. Lewre tê texmînkirin ku ev rageşî li Idlibê sînordar nemîne û belavî gelek deverên Sûriyê bibe.